Rojavayê Kurdistanê îro bi Erebî çêdibe. Me dixwest hemû hunermend ku em vê projeyê bigerin şervanê xwe ser vê avakî şêwî Ji xwe bûye demekê em dibînin ku berxwedanî ku şerekî pir dijwar li Seda Tişrînê çêdibe. Bi rastî em jî wek hunermend me xwest ku em bi rengê xwe kanibin piştgirtiyê hêzê xwe yê eskerî bikin. Bawerî me bi hêzê me heye û em dixwazin her tim piştgirtî wan bigirin. Ji xwe ber wayî em hijmarek hunermend em li hev di kom bûn û bi rêxistina Tevçand bi alkariya wan ev pêşengeh hat çêkirin. Ev kargeh ê 5 roja ber xwe bide. Ev 5 roj em ê tabloyan li vir xêz bikin. Piştî wayê em bi hêvîne ku em bi rengekî diyariyê hêzê xwe yê eskerî bikin. Bi rastî em gelekî kêfxweş in ku me konî bû yan em hewldanê xwe dikin ku bi karê xwe bi rengin xwe em piştgirtiyê hêza xwe yê eskerî bikin. Ji ber şerekî dijwar çêdibe li wê de, miletê me yê medenî li wê birîndar dibin, şehîd dikevin. Ev jî hêzekî pir ji me re girîng e. Em rojin dîrokî dijîn yanî em bi hêvîne ku em kanibin tiştin di vê rojna de bikin. Rastî ev komxebata hunerî îro ro li Qamişlo tê çêkirin li navenda Mihemed Şêxo. Ev komxebat nama wê jî piştgirtiya Qesedê şervanê me ê ku ana li bendava Tişrînê şer dikin. Rastî jî ji xwe wek şêwekar min dixwest em nameya wek şêwekar name bigihînin şervanê xwe û hemû derdorê cîhanê. Yanî tiştê em îro ro çê dikin wek namakê ku em jî piştgirtiya wan dikin wa şervanê xwe li bendava Tişrînê. Me nedixwest em wek şêwekar wilo bêdeng bimînin rastî ev tiştê îro ro çê dibin bûyerê çê dibin pir me dêşînin wek şêwekar hestê me jî hene. Me dixwest em bi perîka xwe piştgirtiya şervanê xwe bikin. Belkî em nikaribin wek wan rajin çek û şer bikin lê me jî wek şêwekar perîka me heye. Em bi perîka xwe şerê xwe dikin û nama xwe jî digihînin şervanê xwe û hemû kesê derdorê cîhanê de. Ev nama me jî piştgirtiya hevalê me ye, piştgirtiya şervanê me ye ê ku ana li bendava Tişrînê wî şerî berdewam dikir. Rastî hevalek me li bendava Tişrînê şehîd ket. Min dixwest ez nama xwe di tabloya xwe derxim. Em li vê de ne. Em şehîdê xwe ji bîr nakin. Em riya wan dişopînin. Em piştgirtiya wan dikin û ser şopa wan em dimeşin. Mana wê wek kesayet em ji vir narin. Em li vê de ne. Em ser axa xwe ne. Em riya şehîdê xwe dişopînin. Di dema wextê ew jinekê rahiştî wêneyê hevalek xwe, ew wêne jî gelek wateyê wê hene û em van kesa ji bîra nakin. Em ê li vê de bin û em ê riya wan bişopînin. Îro ro şervanê me yanî hêzekî pir mezin cimwane heyî vî şerî dikin. Lê ew kesana jî dema şehîd dikevin cihê xwe dilê me digirin, cihê xwe tabloyê me digirin, cihê xwe di heme jiyana me digirin. Rastî jî ew bandora wan li me heye ku em îro ro em tiştekî ji bo wan bikin. Ji bilî wilo jî tedî tema em tablo çêdikin wextê xelas dibe yanî gelek tişt em lê zêde jî dikin. Yanî wek em bêjin fikre bi tiştek bi em lê zêde dikin ku ew tişt wataya xwe a dawî bide yanî.